Ji ber ku 4 Nîsanê ji bo tevahî gelê Kurd girîng e, rojek girîng e ji ber ku Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan hatiye dinê û ev tekoşîn da dest pê kirin. Em jî wek Wargeha Mexmûr her sal festîvalekê bi bona 4 Nîsanê amade dikin. Wek dibistana amadeyiya Şehîd Koçerîn me orkestrayek ya çand û hunerê amade kiriye ji bo 4 Nîsanê ji bo wek dibistana amadeyiya Şehîd Koçerîn pêşandanek xweş di festîvala 4 Nîsanê de biyên diyên xweş re bikin. Ji ber wê jî ev nêzîkî du meha me dest bi vê orkestrayê kirî nêzîkî 25 kesan in. Pênc şeş amûrên muzîkê hene wek yanî xwendevan piranî jin in. Em lê didin piştî dersan tên yanî sê muzîk in. Piştî dersan tên em lê didin xwe amade dikin ji bo 4 Nîsanê ji bo xwe pêşandanek baş li ser navê dibistana amadeyî bidin xwe pêşkêş bikin. Provayên me xweş derbas dibin yanî ji bo yanî demek her çend Kurd de Kurd de mesela piştî dersan ser her çend westanê de em tên jî rexmê jî em hevsengiya di navbera me de danûstandinên me yên bi hevdû re baş in. Ji ber wê jî dema em stranên xwe dibêjin dema em provayên xwe dikin em bawe keyfxweş dikin. Ji ber ku mesela ji bo rojek girîng em xwe amade dikin ji bo rojbûna rêber Apo em xwe amade dikin. Ji ber wê jî ji ber ku rojek girîng e em provayên xwe bawek xweş bi coş bi kelecan dikin. Wek dî jî banga min li hemû ciwanan e xwe di aliyê huner di aliyê çanda xwe pêş bixin ji bo civaka xwe ji bo pêşeroja xwe civaka xwe bikarin baweyekî xweş baweyekî coş rêve bibin. Xwe bidin tişt amûrên muzîkê an tiştên çand û hunerê. 4 Nîsanê bi xwe jî ji bo gelê Kurd û ji bo tüm gelê Kurd hemûyan jî rojekê gelek girîng e ji ber ku rêberê me gelê Kurd di wê rojê de ji dayik bûye û ji bo me rojekê gelek girîng e. Em wek dibistana amadeyî wek ciwan me xwest muzîk enstrümanê muzîkê û wasa mesela ders tiştê wasa bibînî ji bo 4 Nîsanê ji bo rojbûna rêbertî me xwest orkestrayekê ava bikin wekî xwendevan û me orkestrayek ji bo 4 Nîsanê pêşkêş yanî me got em çi ser sahnê û wek dî jî zaten çar yanî sê muzîkên me hene ya çarê jî zaten sê hevdî ne yanî potporî ne û wek dî jî zaten muzîk bi xwe jî jiyanê xweşik dike ji ber wê jî me got em yanî wek xwendevan muzîkekê orkestra lê ava bikin ku em biçin ser sahnê ji bo rojbûna rêbertî. Piraniya xwe jinên ciwan in û wek dî jî enstrümanên weke darboqe ye, erbane ye, dahol e, gîtar e, saz e û her weke din zaten enstrümanên muzîkê hene yanî ji ber ku orkestrayekê mezin e. Amadekariyên me jî baş derbas dibin ez bawer im ku wê baş derbas bibe jî ser sahnê. Em ê kêfxweşiyekê baş em ê pêşkêş bikin ji bo gelê.